Bismillahirrahmanirrahim. Hinek ji van partiyê siyasiyê taxût ê layiqê demokratê komûnîstê sosyalîst got xizmeta qanûnê beşerî de ne. Hinek ji wana îslamê ji xwe re îstîsmar dikin bi kar tênin. Li ser navê îslamiyetê Milet li pey wan diçê û milet hêviya didine wana û milet jî ji wa hêviya bawer dike me herkê şîn didine wa. Ew miletê Muslimanê saf jî baweriyê bi wa tên bêqey avana wê ji me re Îslamê bên û xizmeteke ji Îslamê re bikin. Ev sedsala vîha miqamî bi van xeyala milet li pey wa diçê û hinek ji van partiyê taxûtî jî hene ku Kurd û Kurdistaniyê û mafê Kurda istismar dikin û bi kar tênin, hêviya didine vî miletê Kurdê mezlûm ê bindest ku mafî wî jê hatiye qedexekirin û standin. Ev jî ev 40-50 sal e. Ew jî miherkê şîn didine milet. Yek îslamê îstismar dike û yek jî kurdîtiyê îstismar dikin. Êdî gelî miletê dilpak û paqij û saf. Heyra guh bidine Qurana pîroz. Baweriyê bi wana newênin. Lewre hemû jî taxût in. Yekî got taxût bê yanî qanûnê Beşerî ji xwe re qebûl kê, qanûnê Allah Teala qebûl nekê, bi layiqliq û ilmaniyê û demokrasî û layiqliqê û komûnîstiyê û sosyalîstiyê bê, ew nekarê îslamê ji we re bênê û nekarê kurd û kurdistaniyê û kurdîtiyê ji we re bênê. Û li pişta van her du partiya jî ê îslamî jî û ê goye kurd û kurdistanî jî li derdorê ve hemû partiya hinek alimên bel'em ê ayetfiroş û ayetveşêr hene. Ji xwe got ne bi van alimê bel'emî bê. Aşê yekî ji wan nagerê. Çerxa yekî ji wan nagerê. Ew avê li aşê wan dikin. Alimê got xwe ji wa qut bike, eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirê, ne bi A partî ne bi B partiyê ve. Ha ew alim alimê ummetê ye, ew alimê Rebbanî ye, ew ne ulema û sulte ye. Maşallah. Hûn vî bayî bînin. Meze batê. Li va dara dixê. Allah Teala dibê wa arsalna riyahe lewaqiha ma ba şiyandiya ku fitrîmê bike. Dar û dartewla û çandiniyê û zîraet aviz bike. Aşîleme bike. A ku ne ji vî bayî bê ev dar ber nagirin. Hûn dibînin va erikê sohr maşallah. Û bi vî bayî Allah Teala vana fitrîm dike, telqîh dike.